Di vê xulê de 8 Kurd di lîsta internasyonal de beşdar in. Lîsta sereke ya ku ji 31 kandîdan pêk tê û ji tevaya cîhanê ne. Ferhad endamê berê û kandîdê nihayê Encûmena Şarewaniya Bajarê Gîsın yê Almanya beşa biyaniyan an ku Encûmena Tevlîbûna civakî ye. Pênc salê bortî em spasiya طبعا vê miletî dikin êgo mesela dengê xwe li vê vî bajarê Gîsên daîma êgo heştin got em bikevne vê meclisê de em karîbûn em sûretekî baş em bigihêne ez bêjim dewleta Alman em bigihêne li gorî imkaniyatê xwe طبعا em bigihêne ewlî bajarê Gîsın meclisa Gîsın ew kesê gotê de jî em sûretekî baş Kurda bigihêne wanê. Ev encûmenê ku rewşa biyaniyan dişopîne û weke yasayekê fermî li Almanya hatiye tekezkirin. û li bajarê Gîsînê beriya 35 salan hate damezrandin. Serokê lîstê jî Kurdekî Bakurê Kurdistanê ye û ev dema 30 salane her rêberiya vê prosesê dike. Solange Menschen hier leben, ev demekî dirêj e xelkên biyanî li Almanya dijîn. Bêguman ew xelek ne bêpirsgirêk in. Berdewam penaberên nû jî tên û kêşeyên nû jî digel xwe tînin. Pêwîst e em xwedî li wan derkevin û pirsên biyaniyan ji bîr nekin û bi wan re alîkar bin. neue Menschen. Wir haben damit natürlich sehr viel zu tun. Kandîdên Kurd yên lîsta internasyonal bi çend armancan beşdar in û behsa çawaniya dengdanê dikin. وما زمانê Kurdî careyeke mîna zimanê Kurdî derbasî şaredariya Gîsîn dibe û aniha jî ev ziman jî tevlî 22 zimanê berê got li Gîsîn de di hilbijartina de dihat bikeranîn zimanê Kurdî jî tevlî wa zamanan dibê. Tiştekî gelekî nû ye. Dakupşên vêrekê em piştgiriya xwe bo revenda xwe ya Kurd li vêrê navbera şaredariya vî bajareyî û revenda xwe her pirsek hebît her problemek hebît em karîn dengê revenda xwe ya Kurd bigeyîne şaredariya vî bajareyî. Ji li ber vê çendê ez xwazim ku revenda me ya Kurd beşdar bibît hilbijartinê çardeyê meha adarê. Ev hilbijartin bi navê Ewslander Bayratin li herêma Hêsin birêve diçin û li çend bajaran lîstên Kurdan hene. Ji niha ve her kes dikare deng bide û roja çardeyê adara îsal ya 2021 wê roja dengdanê ya dawiyê be. Ka Muhammed Emîn, Kurdistan 24, Gîsîn, Almanya.